Ji Kantona Şehba dema we xweş be guhdarên hêja. Komploya navnetewî nehê cotmehê 1998an bi zexta derxistina Rêber Apo ji Sûriyê dest pê kir. Sala 1999an jî Rêber Apo li Kînye dîl girtin û radestî dewleta dagirker Tirkiyê kirin. Ev komplo li ser gelek paskan pêk hat. Xwestin di şexsê Rêber Apo de gelê Kurd qir bikin û dawî li tevgera wî ya azadiyê bînin. 26 sal li ser komployê re derbas dibe. Tirkiye hemû zagonên navnetewî binpê dike û di pergala îşkence û qirkirinê ya li Îmraliyê de dewam dike. Guhdarên hêja di xeleka xwe ya vê heftê de ji bernameya ji Şehba em ê vê mijarê li gel mîvanê xwe nîqaş bikin. Mîvana xeleka me endama Însiyatîva Parêzerên Sûriyê ji bo azadiya Rêber Apo Birêz Rûşîn Hido tu bi xêr hatî. Cî bi xêr hatine. Belê spas. Belê yanî me ji xwe girêdayî pêvajoya nehê cotmehê weke destpêkirina komplo ango derketina Rêber Apo ji Sûriyê weke destpêkirina komployê tê binavkirin. Ji xwe armanc ji vê komployê çi bû yanî di bingeh de bi xwe re çi hedef girt? Di serî de silav û rêz ji hemû guhdarên Radyo Wara re. Armanc ji kompleyê çûbî. Hewce tune ez kompleyê şîrove bikim çawa komplo çêbî ji ber ku alem tevahî zanê vê komploya çû çêbî. Armanca sereke ji vê komployê ku Rêber Apo binçav bikin. Armanca sereke hev bî ku va dewletinê bi dewleta Tirkiyeyê re li hev kirine, komple çêkirine, armanc yê hev bî ama biborînin lilesef ev armanc pêk hat û Rêber Apo di 15 Şibatê de li Matarê Nîrobî binçav kirin û radestî dewleta Tirk kirin. Di wê kêliyê de jî zîndana Îmraliyê tevahî hazirtî jê re kiribîn Rêber Apo dîrek xistin zîndana Îmraliyê. Armanca du ku ji vê komplê ev ku dixwestin qutbînekê navberê Rêber Apo de û gelê Kurd çê bikin di serî de û a dijî gelê Rojhilata Navê ye ku li derdorî Rêber Apo kom bibîbî û fikr û felsefa Rêber Apo bandor bibî dixwazin vê qutbînê çê bikin û ya dijî Rêber Apo ji erdê Kurdistanê bi dûr bixin. Hîn armancek dijî heye. Xwestin di vê kêliyê de piştî teban Hilf Warso li erdê ket û ev dua reismaliyê li ser jiyanê tevahî seytere kirin, bandora wan li ser hebî, fikra wanî ku li ser jihanê tevahî ev fikra reismaliyê bela kirin, ev fikra reismaliyê jî hûn bi xwe zanin yanî tenê meslehetê dewleta ser dike. Di kûraniya wê pêkefe li dijî em bibên xwezayiyê dijî civakê ye. Lê ema Rêber Apo fikr û felsefa wî tevahî diket xizmeta civakê yanî fikra wî ji bo azadkirina ew ji bo pêkanîna civakeke azad demokrasî ferdekî azad û demokrasî çêbike. Hûn dibînin li ser vê jiyanê jî di wê demê de ev sîraekî îdeolojî hebî. Ji berî vê ji ber vê jî li hev kirin ev komplo li ser Rêber Apo çêbikin ji ber ku ev fikr û felsefa Rêber Apo ji ciyanê rakin ew qutbînekê jî di navberê gel û Rêber Apo de çêbikin. Ji ber ku Rêber Apo gizane ne tenê rêber e. Rêber Apo mufekir e, feylesûfê vê serdemê ye. Ya dijî xwestin di armanca xwe de ew şoreşa Kurda li erdê xin yanî doza Kurd û Kurdistanê li erdê xin. Xaseten ev dewletê ku Kurdistan dagir kirine siyaseta xwe jî her tim dimeşandin rêvebirê şoreşê Di dan kuştinê şehîd dêxistin, dû wê re şoreş li erdê diket. Ema şoreşa ku Rêber Apo pê re bûye wisa nebû. Belê rast e Birêz Rûşîn ji xwe we gelek aliyên komplo û armancên vê yekê anîn ziman. Bi nêrîna we bê çiqas yanî ev yek gihîşte armanca xwe? Tu bibê. Em dewleta Tirkiyê gişt armanca xwe tenê komplo çêbî û Rêber Apo hat girtin. Em û gişt armanca xwe tu bê doza Kurda li erdê xist, ev îradaya gelê girêdayê Rêber Apo li erdê xist tiştek wisa nebî yanî. Hîn zêdetir Rêber Apo bi berxwedaniya xwe di hundirî zîndana Îmraliyê de yanî çiqas pirtûk çêkirin zêdetir û xistin nava civakê bi taybet gelê Kurd re ji civaka Rojhilata Navîn de fikr û felsefa Rêber Apo zêdetir bela bî. Ya dijî doza Kurd û Kurdistanê bi fikra û felsefa Rêber Apo bêtir li cîhanê bela bî. Yanê em kênin bên Rêber Apo berxwedaniya xwe di hundirî zîndanê de ev komplo li erdê xist, komplo şikand yanê. Ya dijî ku em bibên ev dewletê ku Kurdistan dagir kirine û di kêlekê wan de wê kesê dostê vê dewletinê Kurdistan dagir kirine dostê wan bî û komplo vê re çêkirin piştî doza Kurd û Kurdistan cîhanê tevahî bala bî belav bî Ev ku gelê bi komployê re erê dikir hîro bî dostê gelê Kurd. Hîro bî dostê Rêber Apo. Ya dijî komplo çawa me li erdê xist? Gava Rêber Apo fikra li netewa demokrat, fikra îdara zetiyê di hundirî zîndanê de hîn pêş dixê û gelê ku pê bandor bîye li ser erdê Pêk tîne wek em bin îdara zetiyê di Bakur û Rojhilatî Sûriyê de ev îspat dike me komplo li erdê xist. Ya di jî ev dewletê ku tehaluf çêkirine hîro ketine Bakur û Rojhilatî Sûriyê tevî Qesedê destane destê Qesedê şerê tenzîma herî mezin li cîhanê tevî dikin, tenzîma îrhabê li cîhanê dikin ev jî dîsa em nîşan didin ku komplo hîro me li erdê xistiye. Ya dijî Rêber Apo di hundirê fikr û felsefa xwe ya ku bela kiriye, her tim ji cîhanê re şîrove kiriye, her tim ji gelan re şîrove kiriye, ev siyaseta dewleta Tirk aşkere kiriye. Yanî dewleta Tirk awa digo ez hîro dewletekî demokrasî me, Hîro ku karê ku bi serê Rêber Apo dike, ev tiştê serê Rêber Apo dike, binpêkirinên derheqê Rêber Apo dike di hundirê zîndanê de, ev siyaseta dewleta Tirk tevahî aşkere bî. Yanî ev jî dêlê komplo li erdê kefê. Belê Birêz Roşîn ji xwe we anî ziman ku di mijara komployê de na çima hêzên hegemon bi taybetî ji fikr û felsefeya Rêber Apo ditirsin ji xwe re weke xeterî dibînin, xeterî li ser projeya wan, li ser fikrê wan çima ewqas vê yekê ji xwe re weke gef dibînin? Di serî de em ê Ferq û cudatî navberê dewletên hegemon tevahî bikin û ferq û cudatî navberê dewletê ku Kurdistan dagir kirine em ê bikin. Ev dewletê ku ser alemê seytere kirine bi fikra dewlê reesmaliyê hev ku ku ji alemê re dîrok bi awayekî ne rast şîrove kiribîn ema Rêber Apo hat ev dîroka Dirêjiya dîrokê tevahî heqîqeta vê dewletina ji gel re şîrove kir, rastiya vana ji gela re şîrove kir. Yanî siyaseta vê dewletina her tim wek min hanîbî ziman her tim ji bo meslehetên wan û siyasî û meddî û eskerî bîn. Ema mirov çi qasa însanetî çi qasa li ber linga herê çi qasa temen bidê ne xema wê dewletina ye. Li hemberî wê fikr û felsefa Rêber Apo çi bî? Hemberî wê fikr û felsefa Rêber Apo fikrekî azad û demokrat bî. Her tim ji bo gelan bî, her tim ji bo civaka bî, her tim ji bo azadiya însana bî. Ji ber vê jî Rêber Apo gava di fikr û felsefa xwe de nîşan da ev siyaseta xeter ku li ser cîhanê tevahî dimeşê, ev siyaseta ku emin û silm alemî dike xeteriyê. Ev bîa tevahî dike xeteriyê vê vê siyaseta ku dimeşe ji aciyên dewletên desthilatdar de aciyên dewletên reesmalî de milet jî tevahî nas kir yanî ji ber vê jî gava dîn bandora fikr û felsefa Rêber Apo li ser gelan heye ji ber vê tirsa wan jê re hebî ev jî armancek bî ew hedefek bî hen komployê ser Rêber Apo çêkin. Balê xwe pê din ez dibêm sulta ne milet. Ema milet niha baş nas kiriye. Ya dijî ev dewletên ku Kurdistan dagir kirine her timî bi gelê Kurdistanê re îstîglal dikin ciyacî ev bê zihniyê vê diyanetê seytere dikin zihniyê dîniyê û zihniyê şofîniyê ew gelê Kurd ji xwe re bi kar tînan. Ema dîsa Rêber Apo gelê Kurd şiyar kir, mafê wana pê naskirin da heqîqeta Kurd û Kurdistanê vê gelê bandor bîbî bi siyaseta ser dimeşîn, çi Tirkiye dibe, çi Sûriye dibe, çi Îran dibe, çi dewletê Iraqê dibe. Yanî ev tişta baş ji gelê Kurd re şîrove kir. Lê Di vê kêliyê de bi gelê Kurd naskirin de û qîrkirinê qebûl mekin, şoreşê xwe berdewam kin. Ji ber vê jî tirsa ev em bên dewletên haguman ji fikr û felsefa Rêber Apo hebî, ji ji em bibên ji Rêber Apo bi taybet hebî. Rêber Apo her tim gel tewîye dikir, gel pêş dixist ji ber vê jî Ev tirs jê hebî. Belê birêz Rûşîn ji xwe we anî ziman ku fikra fikr û felsefeya Rêber Apo ew qas bandora wê li ser ne tenê gelê Kurd tevahî gelên ku ji bo azadiyê têkoşîn dikin ew qas xwestekê ku azadiya Rêber Apo ya fîzîkî pêk were. Lê li kêlek wê komplo li gorî ku 26 sal in xwe temam dike hîne Rêber Apo di zîndanê de hatiye dîlgirtin. Çima ev yek berdewam bike û çima Rêber Apo ji mafê hêviyê hatiye mehkûmkirin? Li gorî ku di aliyê zagonî de hûn jî vê yekê baş dizanin û dişopînin ku pêwîst e li gorî mafê hêviyê Rêber Apo were azadkirin. Çima ev yek pêk nayê? Di serî de ne tenê bi dewleta Tirk berpirsyar e. Ev dewleta Tirk yanê Rêber Apo xistî bin tecrîdê. Di serî de dewletên din jî yanî em bing çi munezeme hene çi ew hene ew yanî munezemeyê di mafê mirova hene hevgî berpirsyar in di vê kêliyê de. Em serî de werin Umem Mutehîdê. Umem Mutehîdê û dewletên endam di Umem Mutehîdê de hûn zanin belkî çi dewlet di cîhanê de hene gişt di kursiyê xwe endam in di Umem Mutehîdê de. Ev dewletina tevahî wextê ku mewasîq û qewanînên navdewletî ku wan jî derxistine rêzê jê re bigirin pêk bînin ewqas tecrîd di hundirî Îmraliyê de çênedibî. Yek ji wan em bibên mîsaq mîsaq Umem Mutehîde sala 1945 Îlan Alemî li Hiqûq Însan sala 1948 Muahedet Sîver Muahedet Sîver yê ku di hundirî Muahedet Sîver de gotî mafê gelê Kurd heq teqrîr mesîr şe'b el Kurdî heqekî muqeddes e tê de hev jî gî Em bên vê dewletinê endam di mîsaq di Umem Mutehîdê de tişt pê nebirin bi vê qewanîn û mewasîqê dînane nebirin yanê ev ji ber vê berpirsyar in. Yê dijî dewleta Tirk hûn zanin endameke di Hilf NATO de. Taban meayîr û mewasîqê Hilf NATO jî hene. Gava dewleta Tirk pê îlzam nake, bi vê meayirina derina ev dewletên di Hilf NATO de ev jî berpirsyar in. Ne tenê em bibên dewleta Tirk sûc dike, gava hew çava lê digire ew jî berpirsyar in. Ev tecrîd di hundirî zîndana Îmraliyê de ser Rêber Apo ewqas tê çêkirin, nehêlin Rêber Apo ev dîtin bi em bibên bi malbata xwe re bibîne ew bi mihamiyê xwe re bibîne hew jî gêyê xereq dikin. Lê ya dijî ev munezematên berpirsyarî ku mafê mirovan den dikin ev jî dîsa di vê ewê de berpirsyar in hev jî dihêlin hîn şidet li ser were çêkirin. Em bibên wek Mehkemê Ewropiyê li Hiqûq li Însan karê wê ye pê re bê ew qerarekî mulzem ji dewleta Tirkiyê re daxîne bê pêwîst e te endameke di Meclis Ewropa de te pê îlzam ke ku Rêber Apo ji zîndanê bînin der. Ya dijî Munezemet CPT. Munezemet CPT ya Munahet Tezîb Duwelî ye ev qas car derbazî hundirî Tirkiyê dibe bêtirî deha cara yimkin derbazî dibe ber ku dewleta Tirkiyê jî di hundirî îtîfaqiyet CPT de arê kiriye Endameke tê de hev dewletê endam di hundirî CPT de mefrûd e CPT derbazî zîndanê wan a bê pê ku destûr ji wa dewletina bibe herê rewşa zîndana di wir de şîrove bike mafê mirovan di wir de sekê heye tune ye. Li ema çiqas raporê CPT derketin gotin di hundirî rapora de gotin meselen mafê mirovan di hundirî zîndana Îmraliyê de tune ye. Ew tecrîd li ser Rêber Apo heye hevdîtin tineyê lê ema vê raporina pê ku pê karwerê standin li ser refkê man pê ku dewleta Tirk pê bibê lê cara dawiyê de jî gava CPT derbazî Tirkiye dibê narê zîndana Îmraliyê naşopîne. Yanê ev giştek berpirsiyar in di vê tecrîdê ser Rêber Apo de dibe. Ya di jî li ser vê mafê vînê ku heta niha Rêber Apo negiştî azadiya xwe û cesedî. Li gor zagonên her dewletekî zate zagonên dewleta gerek giştek li gor zagonên navdewletî ê cîhanê bin. Her dewletek di zagonê xwe de yazı dike, em bi erebî dibên cema weqf hukm nafîz e. Weqf hukm nafîz ji vê uqûbetê mueqet re hene. Meselen em dibêjin li cema her salek bi nihe me hetê hesibandin yanî jê rib'il middê derê. Ema bî muebet her dewletek çi dike? Her dewletek Li gorî sîstemê cem xwe salan bêli dike. Meselen yê ku muebed bê hin dewlet hene 20 sal kirinê, hin dewlet hene 25 sal kirinê heseb zagona wan a. Dewleta Tirkiyê li gor zagona xwe yek muebed biribê dirêjiya umrê xwe di zîndanê de biribê li gorî zagona dewleta Tirkiyê 25 sal yekî derbas bîn pêwîst e ev pêgînê azadiya xwe û cesedî. Lê ema bala xwe pê dên dewleta Tirkiye heta rêzê ji zagonên xwe û bi destê xwe dînaye rêzê jê nagirê û zagona xwe binpê dike di wê derê de mafê Rêber Apo tê binpêkirin. Dewleta Tirkiye çi dike heta ku mafê vînê nedê Rêber Apo? Derê uqûbet înzîbatiyê em dibên sûcên dîsplînê li ser Rêber Apo dîdinê. Sûcên dîsplînê bêheq li ser Rêber Apo tên dînandin. Ji ber ku Rêber Apo fêde ji mafê vînê nebê. Di hundirî zîndanan de yek di zîndanê de bê husn silûk ji zîndanê tên dînandin. Ino hev kesa di zîndanê de silûkê xwe baş a rind e fêde ji mafê vînê bibê. Lê ema dewleta Tirkiye çi dike? Bervajî wî hev ku mustelehê ku sûcên disiplînê dewleta Tirk pêk tînê mustelehekî siyasî ye. Ti aliyên wî qanûnî tune ye. Rêber Apo di hundirî zîndanê de ti sûc nekirî, ti xelete nekirî heta em bên sûcên disiplînê di derheqê Rêber Apo de were standin. Yanî et balê xwe didiye ev jî siyaseta dewleta Tirk ser Rêber Apo ferid dike vê sûcên disiplînê ku negîne azadiya xwe. Lano dewleta Tirkiyê baş zane ge heger Rêber Apo pêgîne azadiya xwe, azadiya Rêber Apo çaresariya pirsgirêka Rojhilata Navî tevahî ye û hîn cîhanê ye jî. Cîhan her tim berî xetereyê derê. Fikr û felsefa Rêber Apo cîhanê serrast bibe. Belê birêz Rûşîn girêdayî nirxandina we ji xwe we jî yanî di nav de hinek rola CPT anî ziman. Di gelek daxuyaniyên wan yên vê dawiyê de dibêjin ku tecrîd li ser Rêber Apo tune ye. Yanî em dibêjin îşte Rêber Apo bi malbeta xwe re naxife, parêzer wî nabînin ji hemû mafên xwe hatiye mehrûmkirin. Bi nirîna we bê ev tiştên ku pêk tên ev ne mijarên ku tecrîd in, mijarên dijî zagonên yanî her kesekî ku di zîndanê de mafê wî yê vê mijarina heye. Bi nirîna we bê ev dijî zagon. Bi taybet ev dijî zagon heye, zagonên navdewletî jî û mewasîq û meayîr duwelî li hiqûq el însan û zagona dewleta Tirkiyê li dijî wê ye. Ji ber ku nabe tu her ey însanek di hundirî zîndanê de tu ji mafê wî û sereke tu bi dûr bixînî. Lê bala xwe bidinê dewleta Tirkiyê wisa dike. Em bêjin heya niha kes nizane rewşa Rêber Apo çi muhawiyê wî dibin, çi malbeta wî dibe, çi gelê bandor bûye bi Rêber Apo. Kes nizane rewşa Rêber Apo çi ye, kes nizane di ku de jiyan dike. Ev dikeve bin asta çi? El-îxtîfaq el-îxtîfa el-qesrî. Rêber Apo ev binpêkirinê derheqê gên dida. Gava tenê li hevdîtin vê re çêbê, gava tenê li rewşa wî tenduristî çawa yê. Kes ji em bibên ji pijîşkên derbazî cem gên dibî rewşa wî û tenduristî ji me re nirxandiye, ew jî tune ye. Ev tecrîd li ser Rêber Apo li gorî pîvan û mewasîqên navdewletî bi taybet tecrîd e. Lê hîn zêdetir ez tiştik dijî şîrovekin li ser vê binpêkirinên derheqê Rêber Apo de. Gava Rêber Apo tê girtin û dadixin dadgehê hîn ji destpêkê de dadgehek şeklî ji Rêber Apo re çêdikin. Hazirtiya ku uqûba îdamê ser Rêber Apo de dînin wê çaxê hîn hazirtî kiribîn di xîlalê di meha kêm tîrî sê meha uqûbetê dînandin li ser Rêber Apo. Ema li parestina civakî ji Rêber Apo re ku ha qasa kes xwe da şewitandin û kuştinê ji bo ji bo Rêber Apo azad bibe, ev êş dewleta Tirkiyê zagona xwe bigewirê, ge îdamê da zagona xwe de nêle li gorî wê jî hukmê îdamê ser Rêber Apo rake bike dirêjiya umr. Û hîn zêdetir tiştekî de ez şîrove kim. Pîvanên dandin û istandinên bi însanên siyasî re di hundirî zîdanê zîndanê de pêwîst pêwîst e ne li gorî pîvanên însanê adî bê. Însanê cirmek adî kiribê. Rêber Apo însanekî siyasî ye. Însanekî mufekker e. Însanekî ji bo gelê xwe re bîye, ev jî heqekî muqeddes e ku rabê şoreşekê rake ji bo gelê xwe û ji bo erdê xwe ku hatiye dagirkin. Lê ema em dibînin dewleta Tirkiyê heta pîvanên însanekî adî sûcekî cezaî kiriye di hundirî zîndanê de heta gor vê pîvanna nêzîkî Rêber Apo nabe. Wek em dibên qewaîd Nelson Mandela, qewaîd nemûziciyê dunya li muamelet es-sucena heta li gor vana nêzîkê nabe. Yanî binpêkirin Di di hundirî zîndanê de li gor vê mewasîqina jî heta heye di hundirî zîndanê de lê gereke hîn zêdetir meyîzetin jî însanî siyasî di hundirî zîndanê de heger were girtin gerek hebin lê ema dewleta Tirk wisa jî nake. Esas çi ye? Esas Rêber Apo ne ne muteqil e. Di hundirî zîndana Tirkiyê de. Balê xwe pê din di şerhil qanûnî de manesiya xetif başqe ye, manesiya îtîqal başqe ye. Gavê em wek Kurd em li xwe qebûl bikin Rêber Apo hatiye îtîqalkirin, yanê em şerîyetê didin dewleta Tirkiyê û em dibêjin dewletek rast e û demsirandina wê rast e û erdê Kurdistanê dagir nekiriye. Lê ema gavê te bibê binçavkirin, xetif, heva ya rast e. Ji ber ku mafê Rêber Apo sereke ji ber gelê xwe ve rabe şoreşekê rake, Ku gelê wî û em bên erdê wî hatiye dagirkirin bi şoreşkê re kê. Ji ber vê jî em peyva binçavkirinê bi kar tînin û dewleta Tirk her tim tecrîdê li ser Rêber Apo zêde dike. Pêwîst e her munezemek em bibên berpirsiyar baş bi karê xwe re bê vê binpêkirinê derheqê Rêber Apo de tê çêkirin di cida bisekinînê. Belê birêz Rûşîn ji xwe we di gelek aliyên ku Tirkiye zagonên navnetewî binpê dike taybet di rewşa Rêber Apo de saziyên heyî saziyên têkildar ku Rola wan pir girîng e di vê yekê de. Çima ewqas çavên xwe li ser vê binpêkirinan girtine? Zate me got dewletên reesmalî ne, li gorî meslehetên xwe kar dikin. Em bibên ku wek Umem Mutehîdê dibê. Noka Umem Mutehîdê bi xwe yanê kênê. Em bên Mubadirt Selam daxînê meydanê ev selametiya mabînê Rêber Apo dewleta Tirkiyê çêbikê. Ema li gorî meslehetên pênc dewletên ku mafê vîto teslîm birine di Meclis Emin de cihê xwe girtine ev dewletên hagoman li ser alemê ne. Li gorî va dewletina kar dikin. Heger mafê vîto ji dewletekê ji va dewletina hat xwestin ew biryar pêk netê. Hûn vê tiştî baş zanin û alem tevahî baş zanin. Ge rêber ge biborîne ge Umem Mutehîdê, Meclis Umem Mutehîdê ge vê biryarê bistînê kênê hûr û çareseriyê dînê. Lê gorî siyasetên dimeşin, gorî meslehetên xwe siyasî madî ev ti gava navê. Ya dijî ev rêxistinên hene di di jiyanê tevahî de li ser astê alemê çi Ewropî dibe çi astê alemê gî dibe. Te bibê tim munezemet serbixwe hene tine ne. Îzdîwaciyet meayîr li cem gêndiya heye. Li gorî meslehetê girêdayî hew girêdayî wê dewletin û li gorî meslehetê wana dimeşin. Ne li gorî mebdeid û pîvanê di di nîzamê wan de hene li gorî wê nameşin. Heger li gorî te pelko bixwînê pir xweş e. Eger li gorî nîzamê sîstemê ji xwe re dînane bimeşin Rêber Apo heya hir û di zîndanê de nedima. Ji ber vê jî ne bêalî ne. Pêwîst e hew jî bêalî kar bikin, li gorî sîstema xwe kar bikin, ji ber ku ti kes di cîhanê de ne zilimê. Belê birêz Rûşîn ji xwe yanî we jî anî ziman ku hemû binpêkirinên li dijî Rêber Apo tên çêkirin Yanî ne ne qanûnî ne ne însanî ne jî di wextekî ku yanî ji destpêkê de binçavkirina Rêber Apo ne rewa bû heya roja îro berdewamkirina van binpêkirin û siyasetên ku li Îmraliyê tên meşandin bi taybet ji ber ku dîlgirtina Rêber Apo ango binçavkirina Rêber Apo derbasî 26 salên xwe temam bike û di wexta ku li gorî zagonên heyî li gorî zagona mafê hêviyê jî Rêber Apo azadî bêye azadkirin azadiya fîzîkî erkên ku dikevin ser milên saziyên heyî ji bo ku zexteke li ser civaka navnetewî saziyên ku pêwîst e helwesteke cidî raber bikin çi pêwîst dike taybet di vê dema ku em tê de dijîn. Wek min ji we re xuyan kirî Umma Mutehîdê îtlaq mubadir selam heger çêkê mabînê Rêber Apo mabînê dewleta Tirk. Ya dijî dewleta Tirk endam e di Meclis Ewropa de. Pêwîst e biryarê ku ji Meclis Ewropa de werin der, em bin mulzem bin ji dewletê Tirkiye re. Û Meclis Ewropa bi lez tev bigere biryarekî derxînê bê Rêber Apo pêgînê azadiya xwe. Ya dijî li Mehkemê li Ewropiyê li Hiqûq el Însan, navî gende Mehkema Ewropî ji bo mafê mirovan e, ne wisa? Pêwîst e biryarek ji Mehkemê Ewropiyê were der dewletê Tirk îro îlzam ke Rêber Apo ji zîndanê bînê der. Bêtirî saziyên berpirsyar ya CPT me got CPT rapora ya zi dike û dîdinê. Bêtirî wana ev gel esas e. Çi gelê Kurd dibe, çi gelê em bibên di hundirî dewletên dagirker de dibin, Tirk dibin, Ereb dibin, ma ev gelê ne kes ji wana bandor bîne fikr û felsefa Rêber Apo, çi gelê Ewropa dibe, çi gelê Rojhilata Navî tevahî dibe. Pêwîst e ev gel zextekê li ser berlemana çêbikin, tesîrekê li ser berlemana çêbikin, berlemanê wê dewletina ku pkk ji lîsta terorê rakin. Ev jî xutwak muhim e ku Rêber Apo pêgînê azadiyê xwe ji ber ku dewleta Tirkiye gava Rêber Apo girtî pir dewletan pkk ji ber ku muamera hîn berdewam bê pkk daxistin lîsta terorê û Rêber Apo em bibên rêberekî pkk ye. Ji ber vê jî pir dewleta daxist ema dewletina jî qebîl nekin daxin ser lîsta terorê. Ji ber vê jî gerek gel tesîr bike bi berlemanata ji ber ku berleman mumesîlê gel in di hundirî berlemana de bê. Ev pkk ji lîsta terorê re bikin û pir dewleta jî ji wana hin dewleta jî yanî pkk ji lîsta terorê re kin ji ber ku hiceta dewleta Tirkiyê di wir de nemînê û hîn zêdetir ev gel Çi werê xwestin ji ber ku em bibên paristina civakî ya herî muhim e ji Rêber Apo re. Paristina civakî. Belê birêz Rûşîn ji ber ku em digihînin dawiya xeleka xwe hema kurt eger mesajek we ango gotinek we dawiyê hebe. Hûn dikarin kerem bikin. Berî banga min ji hemû muhamiyên di hundirê Sîrê de jiyan dikin ji wan re heye ku cihê xwe di însiyatîfê de bigirin û çi kar werê ser milê wan bi erka xwe rabin heta Rêber Apo pêgînê azadiya xwe yanî ji milê hiqûqî de ji milê qanûnî de çi kar ji wan werê xwestin pê rabin heta Rêber Apo pêgînê azadiya xwe ya dijî her muhamîk di cem xwe de hema kêr nebe ji gelê derdorî xwe re ev doza Rêber Apo doza Kurd û Kurdistanê tevahî şîrove bike hev zêdetir bela bibe fikr û felsefa Rêber Apo ev giranîk ew bandorek li ser gerên Ciyanê tevahî warê çêkir ev gelina jî bandora ser berlemana bikin, pkk ji lîsta terorê rakin, zêdetir bandora li ser ev rêxistinên berpirsyar cîhanê tevahî de cihê xwe girtine bandor li ser wan çêkin ku zextikê li ser dewleta Tirkiyê çêbikin Rêber Apo ji zîndanê bînin der. Zatî wek însiyatîf yanî çi ji me tê xwestin jî em xwe yanî em dikin heta em digihînin Vê saziyê navneteweyî ye ku berpirsyar di mijara Rêber Apo de. Belê, spas birêz Rûşîn. Belê, guhdarên hêja, bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe, bi me re bû endama Însiyatîva Parêzerên Sûriyê ji bo azadiya Rêber Apo, birêz Rûşîn Hido, em spasiya te dikin. Spas ji bo we jî, ji bo hemû guhdarên rodiya we jî. Belê, spas. Guhdarên hêja, heya xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de, dem baş.